سەرۆکی ئەمریکای جو بايدن هشیاریەکە veşartî dide Beşar el-Esed û dibêje ji ser textê seroktiyê dakeve. Rojnameya Washington Postê ya Emerîkayî di gotara nivîskar Josh Rojen de ev agahî eşkere kirin. Li gor wî sê çalakvanên Sûriyayî xwegihandine Joe Biden û daxwaz kiriye ku fişarê li El-Esed bike. Rojname dibêje ku yek ji wan çalakvanan a bi navê Ala Tillo erêkirina Biden piştrast kiriye. Lêbelê ev agahiyên han û helwesta Emerîkayê bi hev re nakokin. Çimkî berîniha koşka spî ragihandibû ku armanca wan ne helweşandina rejîma El-Esed e, tenê rastkirina wê ye. Îro roj jî Biden bi zimanekî dirêj daxwaza bidawîkirina serdema El-Esed dike. Li gor te ev daxuyaniyên han dê bi çi rengî li ser erdê pêk werin, nêrîna xwe bi me re parve bike.